Endamê Koalîsyonê Şelal Geddo li gel min e. Mamoste Şelal dem baş. Mamoste Şelal Geddo ji Stenbolê ez bawer im li gel min e. Dem baş mamoste. Dem baştir ez li Silêmaniyê me ez ne Stenbolê me. Belê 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 mamoste. Mamoste piştî koalîsyon red kir çûyîna Moskowê gelo ji ber çi Desteya Amangiyê tenha biryara xwe yekalî nekiriye? Ême wek îtîlaf yanî em hazir in guftûgoyê bikin li gel beşên opozîsyona Sûriya dîtir yanî û em her hazir in wekû koalîsyon ge em karibin îş bikin û kar bikin ge hemû beşê opozîsyona Sûriya bikin be yek. Lê mesela çûna Mosko ge em herin guftûgoyê bi rejîma Sûriya re bikin bi rastî koalîsyona Sûriya bi nerîna min nare yanî guftûgoyê bi rejîma Beşar El Esed re nake. Gine asasê û bingeha wan mufawedata li ser Cinêfa Yekem û Cinêfa Duwem bi û bi tewafuqek nêvdewletî û herêmî bi. Yanî mesela ku opozîsyon bi tena xwe here li Moskow danîşe û guftûgoyê li gel rejîma Beşar el Esed bike ev hîç ne di bernama Îtîlafa Niştimanî Sûrî de ye. Ev hîç ne di bernama me de ye wekû îtîlaf. Ême hazir in ku em bi guftûgoyê li gel hemû beşê opozîsyonê bikin li Qahîre bi paytexta Misir ya li çi paytexta dibe. Û em hazir in jî ku herin Mosko, li Mosko danîşin û rûnên, wextê ku tewafukek dewlî hebe li ser mubadera Rûsya û wextê ku mîzalak herêmî, iqlîmî jî hebe li ser wê mubaderê. Û asasê guftûgoyê li gel rejîmê jî çê bibe, wek ku niha di rapora we dihat, wek ku cenabê Serokê Îtîlafê Xalid Xoca jî kerem kir, divê ku encama wê Tunebûna rejîma Be'es be ji ber ku ev rejîm ji serê çar sala heya niha di her destê xwîn bûye û qetil'am kiriye li seranserê Sûriya. Ne maqûl e yanî opozîsyona Sûriya bi vê sihûletê here Rûsya û wek dibêje li gor mubadera Rûsî here guftûgoyê bi vê rejîma xwînxwar îstibdadî diktatoriyê bike. Yanî desteya hemahengiyê jî mercên wê yan gerentiyên ku daxwaz dike heman gerentiyên koalîsyonê ne? Em ê wan nizanin. Ê me ez karim yanî nerînê îtîlafê bêjim bê çi ne yanî nerînê Baş. Leno mamoste dizanê ji ber çi Mosko gotiye eger 10 kes jî hazir bin em ê vê civînê li dar bixin. Yanî niha egerek heye desteya hevpeymaniyê herê desteya hemahengiyê. Hikûmeta Mosko ê me em nikarin şert û merca li ser deynin eger kombûna bikî yan nekî ji beşê opozîsyonê re. Rûs wekî dibêje Ew zanin bê çi dikin û ecendatê wa hene. Yanî mubadera Rûsî heya niha wek em zanin pîrozbayîk herêmî yan nêvdewletî heta vê deqîqê heye li ser mubadera Rûs. Meselen Yekitiya Ewropa nimûne heya niha teyîd dike. Amerîka jî hinekî bêdeng e beramber mubadera Rûs. Lê ême wekû opozîsyon, wekû koalîsyon, wekû Îtîlafa Sûrî yanî şertê me yê reîsî her ew e divê ku bingeha vê mubaderê Cinêfa yekem bi û cinêfa duwem bi. Ji ber ku cinêfa yekem û duwem her di bin îşrafik nêvdewletî û herêmî de durist bibû. Ême weko muarade, weko opozîsyon em nikarin herin guftûgoyê li gel nîzama Beşar el Esed bikin ge ne di bin mîzella û rîayetekî nêvdewletî û herêmî de bi. Belê. Belê mamoste Şelal, eger win neçin Moskowê, win ê herin li Qahîra çi guftûgo bikin? Li Qahîra ême wek niha li pêşiya bername me behs kir û me got yanî em hazir in li her ciyekî danîşin ge em karibin beşên opozîsyona Sûriya bikin be yek. Em karibin deng û rengên hemû beşên opozîsyonê bikin bi yek ge em karibin bi qewettir û bihêztir di wecihê vê rejîmê de biwestin. Li Qahîra wefdê me çû, şanda Îtîlafê çû rûnişt cara yekemîn û cara duwemîn jî di baweriya min de sibê mumkin e ku wefdekî ji opozîsyonê ji koalîsyonê Her Qahîra li gel Hey'a Tensîq û li gel hemû beşê din ê opozîsyonê wextê ku hazir bin danîşin guftûgoyê bikin opozîsyon hemû karibe bi yek helwêstê derkeve. Lê Yanî win ê rêkevin ser mesela çûyîna Moskowê win hemû tevlî desteya hemahengiyê. Ê me weko koalîsyon şert û mercê me diyar in û eşkere in û em tim dibêjin û her kesek zane. Em bi tena xwe naçin li gel rejîma Esed rûnanên û em li guftûgoyê li gel nakin. Mesela mufawedata li gel rejîma Sûriyê bo hebûna helek siyasî bo çareserkirina Sûriya em wekû îtîlaf li gel in lê divê ku asasê wê bingeha wê li ser Cinêfa yekem û duwem bi û divê di bin îşrafek dewlî de bi yanî divê ku UN û Umem Mutehîde û hemû qîwê nêvdewletî û herêmî jî agadar bin û hajê hebin û şirîkê vê mubaderê bin. Mesela ku em bidin dû Rûsya be tena xwe û herin li gel nîzama Beşar el Esed rûnên em weko koalîsyon vêna nakin, qebûl nakin. Belê mamoste, Rûsya dewletek mezin e û destê wê di welatên dinyayê de heye. Eger win we red kir çûyîna Moskowê, hûn yanî aliyên dî yê opozisyona Sûrî di nerîna te de mumkin e zextek li we bê kirin da hûn beşdar bibin di civîna Moskowê de? Wek mutabaa min, wek ez dibihîzim zextek heye li ser koalîsyonê gehere li Moskow hazir bibe. Berî demekê em li Îtîhad Ewropî daniştîbûn li şandek bi serokatiya Serokê Îtîlafê ê berê Hadî li Behra Yekitiya Ewropa ji me re gotin yanî em agadar kirin gotin ê me em li gel mubadera Rûs in û em hez dikin ki êwe weko koalîsyon herin lê hazir bibin. Ez behwer im mewqifê dewletên herêmî jî yanî weko mewqifê Siûdiyê û Qeter belkî bêguman ewe jî her yanî bêdengî key û Emerîka jî her bêdeng e ewana tev de dibe zext li ser Îtîlafê ku Îtîlaf here li Mosko rûnê û mubadera Rûsî karibû guftûgoyê li ser bike. Belê belê gelek spas mamoste Şelal Geddo endamê koalîsyonê ji Silêmaniyê til gel me bûyî gelek.